Programên strana bi kopiyên erebî di van salên dawî de pir bûne, weke programa The Voice û Arab Idol û rêveberên van programan rên dane stranbêjên kurd jî ku beşdar bibin û îsal du stranbêjin ji Rojavayê Kurdistanê hatine qebûlkirin. Me vîdeo çêkirin. Yek jê deng bû, her tê dî jî bi mûsîqa re bûn. Her du jî me ji wana re şandin. Redda wana piştî 20 roja teqrîben hat. Got ez mizgînî dime te, te merhele a te xilas kir, em dixwazin bi te re vîza bişênin da dikaribê bê cem me Beyrûtê. من بعد حلال طلبت لمجمل السمر من بعد حلال طلبت لمجمل السمر والبيت شبه البدر وعشت الفع السمر يابا والبيت بنات الوسر والجاريات السمر يا حبيبي. Piştî ku Xalid Silêman û Laleşê Mêdî hatin qebûlkirin, ji ber nebûna pasaportan ew nikarin biçin van programan û rêveberê va programa jî dibêjin ew nikarin ti alîkariyê ji bo wan bikin. Ji nav Kurda ez navan de bûm û yekî din jî ji Kurdê Silêmaniyê bû. Em qebûl bûn û wallah ji ber wilo ez nikarim ez herim vê bernamecê Arab Idol bim xwe. Ez nikarim herim wê bernamecê ji ber ku pasaporta min tune. Rengê te pir delalî bilbil li ser te dînalî te nebînim bi vî halî armanc û kesera min. Di programa îsal ya Arab Idol 17 kes ji Hewlêrê hatin qebûlkirin û tenê di do ji wan Kurd in. Ji ber nebûna pasaportan Xalid û Laleş nikarin ji Hewlêrê biçin Beyrûtê da got programê stranan de beşdar bibin û li gorî gotinê wan ku ew karîbana biçwana wê pileyên baş jî bi dest bixistana. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.